Binêrin em bêjin di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de binêrin çiqas xelk û ol nêzî hev bûn. Her kes diçê pîrozbahaya ola din dike. Cejna we pîroz bê, we govend digirt, çawa ne? Baş ne? Cejna we pîroz bê, awa jî pîroz bê. Dîroka wê çi ye? Na her kes dibêje çarşema serê Nîsanê ya jî dibêje çarşema sor. Lê em bêtirî wê nas bikin. Ev wetaya wê çi ye? Çima dibêjin çarşema sor? Aha, qehwe jî hat. Cejna wey saet xwe, cejna wê pîroz bê. Temaşvan me ezîz, çarşema serê Nîsanê ya jî çarşema sor li gelê me ê Êzdiya hemeyî pîroz bê. Çi Rojava dibê, çi Bakur dibê, çi Rojhilat dibê, çi Başûr dibê, çi Kurdê me dervayî welat dibê. Hûn ku derê bin, em jî dibêjin cejna we pîroz bê. Hîro her kesî berê xwe daye gundê Dugirê, herêma Amûdê. Çi Kurdê me Êzdî hene, ê Misliman hene, Elewî hene, her kes hatine vir û bi hev re çarşema serê Nîsanê pîroz dikin. Em jî dibêjin çarşema serê Nîsanê li we pîroz bê. Em ê têkevin nav gel, em ê cejna wan pîroz bikin, hin em ê çanda çarşema serê Nîsanê nas bikin. Kerem ke. Bîner hêja niha em li gundê Dugirê ne, li çarşema serê Nîsanê ne, gelek xelkê me berê xwe dane vir, lê bi taybet hunermendekî me navdar e ji Rojavayê Kurdistanê lê bi sala li welatê xerîbiyê. Lê dema em bêjin her sal Berê xwe didê welat. Hunermendê me hêja Zendîn Silêman li vir e. Em bi xêrhatina te dikin mamoste. Ser çavê min gelkî bi xêrê. Ez jî bi xêrhatina we dikim gelek gelek memnûn. Mera ku de derê? Herê dawî de çavê mera li welatê mera ye. Erê wela. Erê wela. Berî hemû tiştî ez cejna gelê xwe ji dil û can sersala ez dayiya êzdiya ez pîroz dikim ji dil û can. Ji gundê Dugurê pişta Amûdê, karin halo bêjin alî xerbî ye. Ez cejna her kesê ku li me guhdar dike ez cejna wan ji dil û can pîroz dikim. Û ya we jî. Sax be mamoste. Ya we û ê pişt kemera bi rastî erê wela û temaşevanê me. Ez cejna we teva ji dil û can pîroz dikim. Te got mesela xerîbiyê û em ev sih û erê wela ev sih û pênc salê min ez li Almanya dijîm. Bes ez dikim û nakim ku destê min ji vî welatê bibê, vê xakê bibê, ez dikim û nakim destê min jê nabê bi rastî. Her sal ez mecbûr bêm vê derê heger carekê heke dir cara bawer bikin ez dikim û nakim ji vê dê têr nabim. Ez û em li Dihokê em du şeva li otêlkê man, otêla me gelek xweş bû. Xwedê ê got min re min ji wan re got min got heyra bi Xwedê ez neçim Tirbespiyê û Qamişlo got ew toza wa şara nekeve vê bêvilê ez dikim û nakim ez rehet nabim. Em îro bi rastî vî wê vî vî cihînê vî cihê xweş rasta bihar tuna û geya tuna û hişkayiya bes dîse jî behwer bikin ez hewqasî pê kêfxweş im vî gelê me yê ûlo bi germayî hatî û welatê me maşallah ji Xwedê re ber bilindbûnê ve diçê. Belê. Wek Seydayê Cigerxwîn dibêje Şam şekir e lê welat jê şîrîntir e. Ne welatê me re ji welatê hemû xelkê şîrîntir e, xweştir e. Mamoste em behsa riya te hunerê bikin. Ji gelek sala belkî 40 sale tu hunermend ne? Erê wela. Û bêhtir jî. Bêhtir jî. Gelek berhemê te jî hene. Ser televîzyona jî, ekrana jî tu derdikevê. Xwedê maşallah wextê ku me TV 95 de vebû wê çaxê vêca hunermendê me spîkerê me kak Bedran bû, Seyîdxan bû, Ejder bû, maşallah ji Xwedê rehmetiyê Mehmûd bû. Ez ê kê ne kê bêjim. Gelek hunermend. Yanî bi rastî jî gelek tê de bûn vêca li me bibirîn ku min navê we teva negot. Rêz û silavên bo hene. Xelîl Xemgîn û Şemdîn û ez çi zanim ev nava em. Silavê me ji bo wan hemiya. Erê wela silavê min ji bo we teva ew kesê bê navê min negotiye pêşî ez navê wî dibêjim. Belê. Di akademiya kurdî de bi rastî me em çûn û dihatin karê me dûr de hebû. Yanî zêdeyî 50 salî di nav hine ez zarok min emrê min 16 sal bû min tembûr digot xweşik min digot. Ê niha Êce me dest pê kir, wextê me TV di 95 de vebû û me dest pê kir û televîzyonê me hatin guhertinê û nav û heta vê kêlîkê ez nav de me. Jixwe mamoste tu ha ji xelkê me Êzidî ye. Belê. Tu ji Tirbespiyê. Erê wela. Gundê te ku bû? Em li Şelûmiyê bû, ez Şelûmiyê bûm piştre em çûn Tilxatûn kêdîm hatin Tirbespiyê. Belê. Mamoste niha têr û strana jî bêjê. Belê. Ne? Navên bernameyê de heye belê. Belê. An berî te derkeve stran dibêje em dixwazin ji bo temaşevana stranekî ji me re bêje. Ez çi ji we re bêjim? Walla çarşemba Nîsanê ne? Ez wê bêjim. Li ser welat dibe, li ser çarşema serê Nîsanê dibe. Ya welat hey înşallah bi izna Xwedê pêşketin sedî hezar heye. Bes vêce jî ev jî ev jî vî welatî ev berhemê vî welatî ne. Ne berhemê xerîbiyê û Ewropa ne qurban. Belê. Çarşemba Nîsanê weka gulal dîwanê wek şoreşa jiyanê dilşa bûye bi seyranê wek şoreşa jiyanê dilşa bûye bi seyranê Çarşemba ez daya gula sora spiya hêka sora spiya nîşana ez daya hêka sora spiya nîşana ez daya. Wey dengê te sax be. Serçavê min 95 de ev stran çê kiribû. Berhemek min tê hebû bêje ev stran tê de barê wela. Dengê te sax. Tu ez çi zêde bêje? Keyfa we ye hûn dikarin ez hazir bim amade me û Ka yek din bêje. Ez gelek ji we memnûn im. Sax be. Got ez vexwendî vê bernameyê kirim saeta we xweş. Sax be. Evîna ax û welat ne bername te. Ax û welat. Ax û welat. Bi rastî gelek xweş e. Serkeftin ji karê te re qurban. Bi sehergeh ez ji xew rabûm sirra bayê siba xweş tê. Bi wê xemla hevirmêşî min dî gewrê ji laliş tê. Di dest de çembilê şerbik ji ava zemzemê tê de, di destê dî giroşka şêx qet û paçik li ber piştê. Mamostayê min rehma Xwedê lê be Seydayê Tîrêj erê wela û Seydayê Cegerxwîn û her wiha gelkê weke wî Sebrî Botanî û ez ê kê bêjim kê nebêjim ez gelkî ji we memnûn im. Gelek spas Cejna we teva pîroz kim ji dil û can. Em hêvî dikin vê carê em li Çêlxanê li Efrînê cejna we cejna xwe pîroz bikin bi ev re. Ez jî ez jî diaçî me û ez hêviya min Xwedê inşallah bi izna Xwedê em ê bi ser kevin û gelek gelek memnûn gelek spas we tev dere. Gelek spas. Gelek spas. Temaşvanê me em li gundê Dugirê ne, li çarşema serê Nîsanê ne, lê xelkê me yê Efrînê li vir ne. Taybet em bêjin meclîsa xelkê me yê Elewî ji Efrînê ew jî hatine bi gelê xwe re pîroz dikin gelê me yê Êzidî. Merheba ji we re. Bi destpêkê em cejna we jî pîroz dikin. Êwe jî pîroz be. Mamoste Gelawêj û Pîr Cûmert. Arze. Ser serê min, ser çavê min. Cejna we jî pîroz bê. Bi rastî jî binêrin em bêjin di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de binêrin çiqas xelk û ol nêzî hev bûn. Her kes diçê pîrozbahaya ola din dike, Kurd bin, Ereb bin, Siryan bin, Ermen bin, her kes tê. Ana wî jî Kurdê me em bêjin Elewî ne û hatine Kurdê Êzidî pîroz dike. Ev çiqas cihê serbilindiyê. Erê em jî wek Kurdên Elewî li Efrînê em derbasî Amûdê bînin. Çarşema serî Nîsanê li birayên xwe, xwişkên xwe yê Êzîdiya em cejna wan pîroz dikin. Wek em xwişk û birayê hev re em di ciyê xwe di meclîsa ol û baweriya ya li vir ciyê Qamişlê em digirin. Em jî di dawiyê de jî dibin cejna wan pîroz bê, herdem di xaşiyê de bin û serkeftin ji bo hemû gelan. Spas ji bo te jî. Spas ji bo te. Pîr em werin ba te mila ma te re bê. Em carekê hatin li mabeta ba we dema meha eşûrê de em vî dikin carek de em demek nîz de em vegerin İnşallah. Em veger navçeya mabeta û Efrînê bi taybet. Efrînê erê rastî jî. Lenî bîni xweş. Rengekî xweş e. Ma bînî her ûlek ciyê Efrînê de tê girtin wek birayê me Îzîdî. Em dixwazin em herin biftin li Efrînê wek berê em li hevde toplemîş bin û dejnê birayê me Îzîdî pîroz dikim. Me vê mesafeta ji Efrînê hanî em hatin bi derê Amûdê ji bo em vî re şa bibin. Û vê demê de jî em pir îşînin rejîmê Fasaîla demê miletê me Elewî kuştin, goşber kirin. Yanê em dixwazin hev tişta netê dîndin hindirî Sûriyê de li enî Sûriyê de pir miletî rengî xwe xweş e, elimîne hevde. Nav hevdu de biîşin, nav hevdu de bidin û bistînin. Fe loma em dixwazin demokratîk nav her ûlkê de, her miletkî de hindirî Sûriyê de were dîndin û qanûnek were dîndin û her însanek heqî xwe bistîne û her ûlik jî bi rengî xwe şa bibe û kêfxweş be birakî xwe her însankî re hindirî Sûriyê de taybet jî Efrînê û em dixwazin bi xêr bi silamete em biftin Efrînê bi quwetê hêzî me û hundirî Sûriyê de em biftilen Efrînê xwe, em dîsa şa bibin bi çarşemê sor bi rakinê xwe Îzîdî re hano jî me re şa dibin bi rûnê me Xidir rûnê me Eşûrê de te zanî fe em wek malbetkê de ne. Hev malbetê me gerek em mehfezet bikin û em nêlibin kes hirmetî yanê tediya vê hirmetê neke. Belê rastî jî temaşevanên me bi rastî jî dema me re behsa Efrînê dike yanî em bêjin xelkê me yê Îzîdî ne xelkê me yê Kurdê misliman û xelkê me Kurdê Elewî ne û Zaza jî hene. Ji xwe bi rastî jî ez tim dibêjim heft navçe li Efrînê hene lê malbetek e. Bi hemû olê xwe, bi hemû bi Kurdê xwe ez dibînim wek malbetekê bi hev re jiyan dike. Çawa em dibêjin? Dema em bêjin cejna kuja olê ba me nirê hemû kesê di li kêlekê disekinî û bê piskirêk bi kêf û xweşî bi hev re derbas dikir. Taybet em bêjin wek îro çarşema serê Nîsanê hemû xelkê Efrînê berê xwe da cihê herî pîroz li Efrînê çêrxane diçûn cejna xelkê me Êzidî pîroz dikin. Em bi vî dikin carek din xelkê me hemû miletê me Efrîn spas dikin ji te re jî em pir kêfxweş in. Me te derê dî wek rûnê me berê em li gunda digerîn te bernamejên xwe xweş dida û înşallah em ê dîsa biftilin em ê wê rengî jî Bêle bikin û em pir kêfxweş in. Em hatine ser salê çarşemê sor bi rakinê me Îzîdî re. Spasî ji we giştî re sibeh ji we re. Gelek spas bi we. Sağ ol. Cejna we pîroz be. Sax bê we jî pîroz be. İnşallah rojê we tim kêf û xweşî bin. Cejnê gelê me hemû gelê me Êzidî pîroz be. Sax bê. Em jî hêvî dikin ev cejna be cejna aştiyê û aramiyê û cejna vegera Efrînê. İnşallah. Serê Kaniyê bê, Girê Spî be, Efrîn be. Girê Spî, Şehbe be. Belê rastî jî. Mamoste Gulê Cafer. Ji xwe em hinekî behsa hêga bikin. Bi rastî jî her sal di çarşema ser Nîsanê de hemû hêkê em bêjin em bêjin reng dikin ne. Dikare hinekî ji me re şirove bike. Ev cejna bi rastî bi hêka tê naskirin. Ev yanê di vê cejnê de em hêka tînin dikelînin. Taybet gereke dozde bin. Dozde tê wetayê ku sal dewdime hene. Ê din demê hêk xavibe dileqe yanê deretê. Ev wextê em dikelîn dicemide. Tê wetaya ku bi hezarî sala va gerdûna seqa bû. Em dibên bi derketina tînê royê seqa hate helandin. Ev çi wext tînê royê derdikeve ser vê gerdûnê? Çima em dibên ev cejna cejnekî gerdûnî ye? Ev gora mîsîlûcê me yê ziyad em dibên Tawusê Melek serekê melayîka dakete ser erdê Mezopotamya cara yekê cihê herî pîroz Lalişa Nûranî. Dema ku derket daketê tînê royê vê re derket. Wexta tînê royê derket seqa heliya. Ji ber wê ve em wek Kurd di hundir Mezopotamyê de em dibêjin erd bi rengê gerdûn bi rengê hêkê beydawî ye ne gilover e. Wek hûn zanin alimekî Îtalî Gelîlo xwest di qurnî de û 50 de û şeşa de di vê dawiyê de ji alemê re ispat ke erd beydawî ye qebûl nekirin. Lê pişt re pê îtîraf kirin gotin rast e. Binêre Kurda ji destpêka afirandina dinyayê de gotin hê gerdûn bi rengê hêkê ye. Ê din em çima hêka bi hemû renga dixemlînin. Ji ber ku bi daketina Tawusê Melek destpêka çarşema yekê ji Nîsanê bû. Di wê em dibêjin sersala me ye. Destpêka afirandina gerdûnê û mirovahî ye. Rihê bi însên de tê berdan. Yanî ev cejna gelek cejn nav xwe de dihewîne. Yanî di vir de em dibêjin Erd bi kesk û sor û zer û spî tê xemlandin. Em va hêkina bi rengê kesk û sor û zer û spî dixemilînin. Bi rengê xwezayê, bi rengê biharê. Û ê din jî li dawiyê em çi dikin? Mesela keç û xortik tê li hember hevde disikinin dikine nav bîçê xwe vê şeklî. Erê ahana erê ahana jî wana bike. Belê. Ji bo temaşevan bîne. Wek min biskînê hana. Ka deqakê ji bo temaşevan jî bîne. Hana li hevde dixîne. Ev tê çi wetê? Yani heya ya ê min bişkê ya ê te bişkê. Yani heya yek dişkê. Erê. Gerek li hev xin. Erê hana li hev xin. Pişra. Ev tê çi weteyê? Ji bo çi we dikin? Hîro ev gerdûna bi tekesur çêdibe. Gerdûn bi jin û mêr bi tekesur bi didiya çêdibe. Ê din yanî her tiştek ji hêkê de dest pê dike. Yanî ji hêlînê de dest pê dike. Yanî ji ber wê ve meselen em dibêjin jin û mêrek werin va lîskê bilîzin û kî divê yanî ê kê şikî ew dixsire. Piştre em vî qalkî diqeşêrin Em li nav zeviyê xwe belav dikin. Em dibêjin bila xêr û bereketa çarşema serê Nîsanê be. Belê. Rastî jî berê min li Efrînê ji xwe tu dî çarşema sor de çawa davêtin taybet nav zeviya de. Belê. Di nav zeviyê xwe çawa keç û xurt dihatin û lazim ew ne nezewicî be ne? Na ferq nake yanî. Bermiroz be, zewicî bin. Yani ew tê mana tekesur yani zêdebûn e. Erê hev. Baş e. Car din cejna we pîroz bê. Te jî nas bikin? Ez navê min Fayeq e ji bajarê Hesekê me. Belê, ser çavê min. Cejna we jî pîroz bê. A te jî pîroz be, tu sax be. Cejna çarşema serê Nîsanê ez li hemû mileta pîroz dikim. Bi taybetî ez rêberê rêbera li Serok Apo ez pîroz dikim û li miletê me Kurd, Ereb, Êzdî çi kes be hûn ser çava hatine. Ji em bêjin cil û bergê miletê me Êzdî spî ne. Ne? Ev jî tê ev jî tê ev watak ev nîşaniyek ji cil û bergê me ev ev nîşanek Êzdiya ye. Belê. Belê. Spasiya we dikim. Spasiya we jî dikim û ser çava hatine. Apê Heydo merheba. Ahlen wsahlen. Cejna we pîroz bê. A te jî hûn gelek îd bibîn û Xwedê ji te razî bî. Sabe. Eyamê mezin û kêfa me gelkî ji te û xêrî tercîh Wey sabe. Em mir û hemû mîvanê te ne. Nerê ahlen wsahlen. Tu bixwe tu ji gundê Dugurê. Tu bixwe ji gund e. Ne. He. Temenê te çiqas e? Emrê te çiqas e? Emrê min ya sîdî. 42 de çêbûyî. Gor gotina camêrê ev te 42 ya. 42 de bi şîr dixwar. He. İnşallah temenekî dirêj bê. Şixa ev çend salin e li vir şahî çêdibê. He. Ne. Herkes herkes berê xwe didê ba we. Ne. Ne. Erê. Şixa gundê we jî gelekî xweş e. Xweş e walla xweş e. Ne. Hûn hemî mirovê hev ne. Erê em ku ê ma ê ne ê hev ne hatin bira. He. Erê. Ja Xwedê em çavnêriyê te bû min got wel Elî Goranê ye. Bade gundê me ji carkê bû. He. Erê rast. Mala me pêşa gundê layê vî yarî ber êşa. Em ê rojekê bibin mîvanê te gund. Ne. Em ê rû. Ya ala wesal. Îro ser cejnê çarşema serê Nîsanê ye. Berê berê şoreşê we çawa cejna xwe pîroz dikir? Berê şahî hebû? Ya sîdî berê çi got haca me Ferhad Ferhad. Berê em bêjin berê şoreşê. He. Em bêjin cejna we we şahî çê dikirin? He. We çê dikirin berê? Na em dernekin çola. Ne wek îro roja îro. He? Em dernekin malê xwe me berx ser kirina çê dikir bes em derneketin çola. Belê. He. A îsal em bêjin ev çend sal di vê şoreşê de? Çend salê me li vira çê kirinê tên vira alem gitê camêrên û hezira kurmanc êdên xêra dilxwaz gitê. Belê. Û kêfxweş in. Erê ore o. Û kêfxweş in. Çawa ne kêfxweş in em? He. Hala min kira ban te kira. Tekê ban min kira. Erê wallah. Tu bixwe me dibînê ser televizyonê. Ez dibînim televizyonê li ber televizyonê wexto. Kêfa te jê re tê. Wallah ma çawa kêfa min nayê mala. He. He. Gaz go barevi gagan go ras barevi nizanim. Em koka min eslê min kurmanc. Erê Xwedê. Îca Xwedê em te dibînin kêfa min tê. Hey sabe. Wala em jî îro hatine cejna we pîroz bikin. Ser çavê. Di gunda herî mezin tu ye. Xwedê yek du dor min mesel yek jê taban e gel. He. Û ê dinê jî hevalê min e. Erê wallah. Aha qehwe jî hat. Cejna wey saet xwe cejna we pîroz bê. Tu ji ku derê? Ez ji Me'mirlê me. Me'mirlê. Ez nêzîkî dostê xwe me. Tu jî hatî nav millet cejna we pîroz dike. Ez qehwê dim wa. Wey saet te xweş. Gelek spas. Ha qehwê bapê heydû de jî. Cam şaxê ê wektenê camêrê wektenê wer cam mere. He. Kêfa me tê yanê ne. Em ê rojekê bên gundê we. Rokê walla min jî got got Elî gora ma nêzîk bû gerek rok dora me jî. Înşallah em ê bên. Cejna we pîroz bê carek din. Saeta we xweş. Gelek îslamat û mişaqê ê başanê hejî qada neyê xiraban. Sağ be. Saeta te xweş. Gelek spas. Te jî. Merhaba ji we re cejna we pîroz bê. Hûn çawa ne baş ne? Hûn ji ku derê hatine? He. Çarşema sor we pîroz bê. Sağ be. Sağ be. Sağ be. İnşallah tim hebêr û tim serkevêr miletê me Kurd. Sağ be. Û çend fermanên me rabûne hewqasê din me rabin em terka dîn û diyanet û teqalîtê xwe nakê û sağ be. Sağ be. Xwe dame me re dibê Kurd me re dibê miletê me Êzidî. Ji ber ku bingeha Kurda miletê me Êzidî ne rastî jî. Ji ber wê jî em jî kêfxweş bin îro em hatin nava cejna we pîroz dike. Em jî kêfxweş bûn û me Sağ be. Yadê berê çawa bû cejna we ew niha çawa ye? Xwedê berê ji me xweş bû berê ana ji me xweştir bû bes ana Ana serbestî çêbûye, azadî çêbûye. Xweşê xweşê bes berê mere newêrî bû newek ana bû. Ne wek niha bû. Ne wek niha bû me nikarîbû em bindest bûn me nikarîbû hemdela îca ana em ser ketinê û em îca karî xwe derxên û em dinyê giştên cem me û îda me xweş e îda çarşema Nîsanê gelkî xweş e. Gelkî xweş e. Erê wele gelkî xweş e em keyfxweş ê Xwedê. Xweşbûna we dema me re azad be. Eh erê hemdela ji Xwedê va wa niha wa em azad in baş in selamet in erê wele. Cejna we jî pîroz be. Cejna we pîroz be. Te jî pîroz be. Çawa bû îsal cema wî nehatine? Xweş bû wele. Xweş bû. He? Ferqa îsal û sala ber çawa bû? A îsal xweş e. A îsal xweş e. Erê. He. Rok jî derketî, cew jî xweş e. Erê cew xweş e. Erê. Wî ji ku derê hatine? Em ji Gundor. Gundor? He. Ser çavê min. Tu jî ji Gundor e? He? Em min Gundor, Erebî. Her du. Mişî mirovê hevine. Ereb. Erebî. Yani bine temaşvanê me ne tenê miletê me Êzdî hatine. Herkes berê xwe dayê heta Ereb jî hatine. Tu fehmî Kurdî? Dibe ez kurmancî nizanim. Spas saeta we xweş. Cejna we pîroz bê. Cejna we pîroz bê, we govend digirt, çawa ne? Baş ne? Cejna we pîroz bê, awa jî pîroz bê. Pîroz bê. Selametiyê be inşallah. Bak govend digirt min got warin bawa heya ma du muzîk çekirî. Muzîk vêket. Hadi da hadi. Govenda azadiyê be inşallah. Dera Efrînê be. Evet. Êrê çawa bû? Hoş e yani ji bin desthilatdariyê me re derkeve baş e. Nirxên xwe, cejnên xwe, hebûna xwe azad pêk bîne ev daxwaza mirovan e. Di bin sanseriya şoreşa Rojava de îro êzî cejnê xwe serbest dikin. Me nikanî ev cejne tedî ew rejîma Be'es hikûmeta Sûrî ne îtîraf bi êzdiya nedikir. Piştî şoreşa Rojava cara yekê di peymana civakî de îtîraf bi êzdiya wek olek serbixwe, olekî wek xwe ne girêdayî ti kesî. Ev işte destkeftiyên Kurdan bi giştî ne di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de û di Rojavayê Kurdistanê. Em Kurd in wek netew ola me jî ev e, êzdiyatî ye, ola aşîtiyê ye. Lê ê dilê me dêşîne Efrîna rengîn bin dagirkeriyê de. Serê Kaniyê, Girê Spî, herêmên me yî Kurdî. Hêviyê me di vê cejnê de ku azad bibin. Her kesek vegere cih û warê xwe. Em vê cejnê bi hev re li Şêx Hemîd û Parsa Xatînê bikin. Erê, erê, inşallah. Hêviyê me mezin e. Em pîroz dikin. Em werin werin, ev jîna te ye. Cejna we jî pîroz be. Te çawa duyê salna we? Hemû Kurdên dinyayê û taybet Êzdî pîroz be. Bele. Xweş e, coş e. Cara yekem e Êzîdiyên Sûriyê giştî bi hev re çarşema sor bi hev re dikin. Bi xêr be, bi şahî be înşallah ser hemû mirovahiyê. Baş e, ser pîroz be înşallah. Gelek spas. Em govenda xwe re nakin. Yala bi xatirê we. Temaşvanê me îro bernama me li ser çarşema sor e. Em dixwazin hinkî bêtir nas bikin. Çarşema serê Nîsanê hin dîroka wê, hin taybetmendiya wê cejnê çi ye. Em jî hîro mîvanê me Hevseroka Mala Êzidiya ê Kantona Cizîrê Birêz Îsmaîl. Cejna we pîroz bê. Çava gelek spas cejna we jî pîroz bê. Sax bê. Milet hîro bi hezara berê xwe daye dibin di em bêjin hatine cejna xwe bi hev re pîroz dikin. Ev jî cihê serbilindiyê bi rastî jî. Belê. Bi rastî destpêkê em jî cejna çarşema a Nîsanê ya sersala Êzîdiya em li we û hemû miletê cîhanê pîroz dikin. Em pir kêfxweş bûn bi roja îro bi vê cejna çarşemê. Sax be. Em hinekî behsa cejnê bikin. Dîroka wê çi ye? Na her kes dibêje çarşema serê Nîsanê ya jî dibêje çarşema sor. Lê em bêtirî wê nas bikin. Ev wetayê wê çi ye? Çima dibêjin çarşema sor? Yanî em behsa dîroka wê bikin. Belê gelek spas. Ji xwe pir nav tê lêkirin. Navê wê çarşema serê Nîsanê. Belkî hinek dipirsin çima dikeve orta Nîsanê de. Yanî bi her dinyayê bi her olî dî ser dîrokekê dimeşin. Îro em ê bêjin dîroka îslamê dînê îslamê ser hicrî dimeşin. Xiristiyana ser mîladî dimeşin. Civaka Êzîdî ser dîroka herî kevn a şerqî dimeşe. Timî sêzdê mîladî dawiya mehê yî li cem Êzîdiya. Çardê mehê tim yekê mehê yî. Ji ber vê yekê çarşema yekem piştî sêzdê mehê ew çarşema serê Nîsanê yî. Ev tê pîrozkirin. Ji bo çi çarşem tê pîrozkirin? Yanî qinyat û bawerî û felsefa Êzdiyatiyê de û Xwedê Teala di roja çarşemê de dinya kemilan, dinya afirand, Xwedê Teala reh bi însan kir, mexlûqat xuliqandin. Ji ber vê yekê rojek herî pîroz e civaka Êzîdî de û çima di meha Nîsanê de yanî em tev dizanin meha Nîsanê pîrozê di nava meha de ji ber mehek xwe nûkirinê. Çawa Xwedê Teala Dinya çawa afiran, çawa xuliqand meha Nîsanê ji di nava berhemê 12 sala de timî diguherîn û neh dike. Belê. Em hinekî taybetmendiya vê cejnê çiqa di rojekê de ye. Dema em bêjin çarşema sûr tê, çem yanî em bêjin gelê me êzî çi dike? Çi taybetmendiya vê cejnê heye? Rast. Ji xwe ev cejn cejnekî kevnar e. Cejnekî dîrokekî tekîd bikin tune yî lê ji destpêka ji ber çi dîrok jêr tune yî yanî ev cejn tê pîrozkirin ji bo kewna dinyê. Dinya çawa hatiye afirandin, xuliqandin ji bo wê yî. Ew hemû cejn Êzîdiya bi xwezayê girêdayî lê bi taybet cejna çarşema Nîsanê bêtirî xwe bi giştî bi xwezayê girêdayî. Dema tu behsê dikê pir watê wê hene. Yani hek wexta Xwedê Teala dinya afirand, xuliqand çar tiştê sereke tê çêkirin. Ba bû, av bû, agir û ba. Heger ku tiştek ji vana tune bi ciyan nameşe. Agir bi mana roj, heger roj tune be dinya çênabe. Ji ber vê yekê çar tiştê yani karibê ji çar cejn hindirê cejna çarşema serê Nîsanê de ne. Dema tu behsa hazirtê tê dikê, berî her tiştî bala me hêkê dikîn. Hêka rengî ji bo çi ye? Reng tu bala xwe bidê ne girover. Weka baydo weka weka kewna dinyê ye, weka kura erdî gerdonê ye. Hêk dema berî kelandinê di çawa ye qişr û av e. Eyna ka berî dinya bê afirandin. Piştî tê kelandin wek dinya bê meyandin. Rengê serqalkê rengê ciyanê ye, rengê biharê ye, payîzê ye, zivistanê ye, havînê. Her çar rengê dinyayê tê çêdibin. Ji ber vê yekê bi vê tê pîrozkirin. Berî wê berî wê bi sê çar roja di civaka Êzîdî her kes hazirtiyê xwe dike. Dayî gul û çîçeka û şêkayî tînin ji bo rengê biharê, ji bo rengê gula. Di van salê dawî de em jî wek rêxistina civaka Êzîdî me jî got gerek em em xwezayê re par vekin. Em li çolê cejna xwe pîroz bikin. Miletê me tev tê hazir dibe. Bi vî rekî ev cejn tê pîrozkirin. Niha berê şahî çênedibû. Her kes di mala xwe de cejna xwe pîroz dike. Rast e, dixwestin hinekî. Di wan dijnodî vir de hinekî çêbû lê bi astengî, hinekî pêşîgirtin, hinekî ne îro tev dibînin. Her kes vê cejnê de her kes tiştê dilê xwe derdixe, tiştê xwe erf û edatê xwe tîz berê me nikarîbû em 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 girêdayî bûn. Tiştê ku li gorî rejîmê ji me re digot dihat gotin. Me jî digot bera qe ji bo cejnê çêkin. Ê di van salê dawî de Rêveberiya Xweser Bi rastî jî bi rastî jî destekê dime bê sînor. Ev ya jî em tev dizanin ji kedekê hatiye û ji xwe cejna îsal cejna îsal jî yanî wata ku yê xasê ye. Bi coşekê hat. Yek jî ew rejîma ku li hember me sekinî hilweşiya. Em cejna xwe azad azad pîroz dikin. Ya di jî em tev dizanin nameyeke ji birêz Abdullah Ocalan berî heyvekê civaka Êzîrê Dibe ku name pir hatibûn lê em şeslî bûn ku civakekî di vê merhela hanê de merhela ku her kes dixwaze mafê xwe Sûrî pêk bîne bû hêzek ji me re bû em hîşt em bêtir xwedî dîrok a xwe û li felsefa eziyatiyê xwedî derkevin ji xwe em deyndarê wî jî heta em sax bin em dîsa jî dubare vê cejnê ji bo hemê miletê xwe pîroz dikin. Belê tu qûsê cejnê tenê hêkîne lê em ê tiştên din hene. Tiştên hene yanî hêkên a sereke ye. Wek cejnê dinê me got jî dayik rat bi kulîçê xwe lê dixe, şekrê xwe tîne. Yanî ew qalkê hêka ji heta gotişkerîn gerek deriya keve. Ji ber bereket û xêr tê heyî hinekî ji ber çawa her kes nas bike vê hêkê dinya çêkirî. Gelo em çima qalkê wê wek bereketa dinyê em derê xwe naxînin. Ziyara goristana heye her kes goristanê xwe ziyaret dike. Di goristana di divê cejnê de pir xêr tê belakirin. Yanî qasî ku tiştê ku hazir dibe hêkê kulêçeyê şekirê wek dibêje di taqî wan de her ser mezela. Ji bo çê kesê feqîr, ji bo zarok her kes yanî ew ew zarok çiqas bê hêkê şa dibe. Dema behs dike divê çima rengî ye. Hîştî bi zanebûne vêkatî, felsefî hatî sorkirin. Mezin zanê. Bes ji bo her kesê ku nizanim zanim çi maniya wê. Xwe parastina xwezayê jî em bêjin. Ev cejn. Belê. Carna em dibêjin cejna we pîroz bê. Sax bê saet xweş gelek spas. Rast we got yani ji bo her kes xwedî li vê xwezayê derkevî guneh e zindî yanî gihayî gulê çîçekê. Dubare silav ji bo we û ji bo keda we û em we pîroz dikin li wan kesê ku hişt em cejna xwe rehet. Malbatê şehîda û kesê ku alîkarî kir wan şervanê ku hişt em cejna xwe Em ê vî dikin çi miletê me Êzdiyê Serêkaniyê, Efrînê em biçin serdana wan jî bikin ew jî bi cejna xwe pîroz bikin. Rast e ji xwe em kêfxweş bû îro pir dina me jî de bû wek Êzdiyê Cezîrê, Efrîn, Heleb, Şehba yanî hat xemilandin bi rengê dost û mihib û meriva her kes tevlê bû saeta wan xweş. Gelek spas. Ser çava. Temaşvanê me îro hunermendê me hêja Mihemed Bolîr jî li vir e. Ew jî hatiye strana bêjê. Ji ber ku gelek hunermend îro berê xwe dane çarşema serê Nîsanê strana bêjê. Mamoste tu bi xêr hatî, cejna we jî pîroz bê. Cejna te jî pîroz bê û cejna hemî gelê Kurd, gelê Êzdî, gelê Kurd û Kurdistanê pîroz bê. Rastê jî îro em li vir ne, em dilin her kes li vir e. Hin Kurdê Misliman, Kurdê Elewî, Kurdê Êzdî li vir ne. Heta gelê me Ereb li vir e. Her kes berê xwe dayî vira. Îro tu jî wek hunermendî te tî strana bêjê. Em bi hêvî ne û daxwaziya me çiqas mirov di dinyayê de hene hemû bi hevdu re bijîn, çiqas pêkhat hene gî bi hevdu re bijîn bi yek reng û îro jî em bi dilekî şa ji Efrîna rengîn hatine vir cara yekemîn em cejna xwe Li Amûdê li Dugirê em pîroz dikin. Belê. Ha mamoste stranek te heye li ser çarşema sor. Te zû de stran çêkiriye. Erê sê çar stran min hene. Niha ez yekê ji we re jê şaxekê bêjim. Kerem ki mamoste. Em ê jî kêfxweş bibin. Kurdê resen em êzdî ne, dîrok nasin û arî ne. Kurdê resen em êzdî ne, dîrok nasin û arî ne. Baweriya me bi Xwedê ye, sûnda me bi Tawisî Melek. Baweriya me bi Xwedê ye, sûnda me bi Tawisî Melek. Em ji ola xwe razî ne, em li ser rêya rastî ne. Em ji ola xwe razî ne, em li ser rêya rastî ne. Wey deng sax be, deng li dinê mî mamoste. Spasiya te dikim. Gelê sax. Ez jî spasiyê we dikim û we va derfetê biçûkana da me û em karibin silavê li temaşevana bikin. Kurdistan e, Kurdistan e, qet nakeve. Merhaba ji we re. Cejna we pîroz bê. Saxbê. Cejna we jî pîroz bê. Hûn ji ku derê hatine? Em ji gunda hatin ji Xerba Xezal hatine. Xerba Xezal. Û tu? Ji Enteriyê hatim. Enteriyê, gundê Enteriyê. Dema merve Hesekê. Em cem Hesekê ne? Gundê we gelekî xweş e. Em carek hatin gundê we. Gundê me xweş. Ne? Her ke ciyê wan wan xweş. Erê wala xweş e. Sax bin, ser çava hatine. Sax bê. Çarşema sor li we pîroz bê. We jî pîroz bê, hûn ser çavê me hatine. Sax bê. Ki ser sera û ser çava. Heçî hatin îda me û heçî nehatin. Heçî Kurd bi. Ez vê îda giran li kişa pîroz dikim çarşema sor. Sax bê. Kişa pîroz bi. Na em bêje hazirtiyê we ji bo ji vê cejnê hebû. Ne, we çend roj in hazirtî dike? Xwedî du roja, sê roja zarokan rê cilka dikirin. Em roja berî îdê kulîça lê dixin. Hêka sor dikin, em şekir tînin. Der û dorê me, ecwarê me tên cem me îda me û em jî tên ve der îda xwe dikin. Ev çend salê me em tên di gurê. Ev der ciyê me ye. Em tên îda xwe lê dikin û hûn jî gil me kom dibin hûn ser çavê me tên. Sax be. We kulîçe lê nexistin? Belê me kulîçe lê xistin. Me heyek çêkirin, me kulîçe lê xistin. Erê me hadirê xwe kir erê were. Yani di her cejnekê de kulîçe lê dixin. Her cejnekê kulîçe lê dixin. Ji bo mêvan hatin. Ji bo mêvana me hadir dikin û meyka me giş hadir kirine erê were me hatin vir. Gelkî xweş bû em hatin vir hûn jî giş hatin xweş bû erê were. Belê. Yani em bêjin niha dema cejnek dibe niha derdorê we hemî misliman e. Gundê we Êzdî ne. Hema di roja cejnê de hemî tên ba we cejna we pîroz dike. Û dema cejna mislimana bê wî jî derin ba wan. Belê welê me jî diherin û cîranê me ne û silman in jî ew jî wek me her kes dînê wî xuyayî em gi yek in. Tiştek dorta me çê nebî û acizî ne ji me çêbî ne cem wan çêbî. Giş tev di wek malekê û êzî jî dora me pirin tedî ew çend gundê êziya jî hene. Bes yanî yekî bê cem me di şayê me de di şînê me de Kes nizane ge yanî em ji hev cihên ya bisilman ya vêzî ye. Em giş hev re dikin û saeta we xweş û ser Tu dixwaze çi bêje? Tu dixwaze vê rojê çi bêje? Silavê xwe ji kesê re ke. Ma silavê me ji gişa re ne ma û heçî miletê êzî û miletê kurd û silavê me ji gişa re ne û heçiyê xêrxwaz ji gişa re ne em xêrxwaz dixwazin. Ya. Gelek spasî we dikim cejna we pîroz be carek din xatirê we. Temaşevanên me îro Çarşema serê Nîsanê bû. Em li nav gel geriyan. Bi rastî jî me her kes li vir dît. Çi Kurdê Misliman dibe, çi Kurdê Êzidî dibe, çi Kurdê Elewî dibe, çi Ereb dibin, çi Xiristiyan dibin. Her kesî îro berê xwe dabû gundê Dugirê. Hatibûn bi hev re cejna serê Nîsanê bi hev re pîroz bikin. Em jî hêvî dikin rojê we tim kêf û xweşî bin. Temaşevanê me em digihîn dawiya bernama Ax û Welat. Li vir jî em dibêjin bi xatirê we.